Cejn Newroz pîroz bî li hemû layek, li hemû li ser Kurdayetî. Rojekî xweş e, cewekî xweş e. Hemû xelk li geştyarî ye, cewekî xweş e. Pîrozbahiya Newrozê li gelê Kurdistanê dikim. Newroza ev sala zora xweş e. Xweştir e li par û pêrar. Emn û asayîş baştir e li par û pêrar. Û înşallah jî dê her her sal xweşiya dabîn. Em dixwazin bidin naskirin Newroz ne tim şahî û kêfî ye, ji ber ku hemû xişm û bêtar û êşekên me di mehê avdarê de bûne û dawiya wê jî dagirkeriyê Tirkiyê ji herêma Efrînê re li Sûriyê. Vê ca divê em bidin naskirin ji xelkê re û em wefadar in ji xûnê şehîdan re, ji dayikê şehîdan re. Em hir û hatine vir ez û hevilê dixwe manî em Newroz şên bikin û dejnê hemû Kurda pîroz be li hemû bajarê û ez hêvîdar im Efrîn ev sala azadî be û her tişt li Efrîn baş be. Cejna kê cejna kê Cejna kê ez pîroz kim Şemala ya şemala Şemala bû kêlkim Ax cejna kê cejna kê Cejna kê ez pîroz kim Şemala ya şemala Şemala bû kêlkim Ax xelkê pîroz yadgirî teware lê Cejna Newrozê li teva miletê Kurd pîroz dikem, taybetî her çar parçeyê Kurdistanê û bi rastî rojeke geleka xweş bû bi dîtina min. Yanî cihê wisa gelek xweş in mirov cewê xwe bedil bikitin van cihê wisa. Em jê derketîn bû seyranê devera Şînava. Baş e elhamdulillah heta vê gavê baş e. Cew aram e û çi mişkîle jî nînin. Ez vê cejna Newrozê li hemî miletê Kurd pîroz dikim. Ne her sal îşallah roj bo rojê xweştir bit, avendantir bit. Ez cejna xir pêşmergo pîroz dikim li ewlî li Sengerî kî van xebat û mandîbîna we bîr nekeyn çi ca çunkî xebatek û gelek û mezin birî û taybetî Serok Barzanî ez cejna wî pîroz dikim ku vê aramiyê xêra vê hikûmeta me a Kurdistanê elhemdulîllah emn û aramiye ez pêşmerge me vê govê ez gel mala xwe gel aîleyê xwe yê hatî derkeftî gelek xweş e. Hêvîdarîn her kesê bête vêre cihê xwe ji pakiş kete ve jîngehê parêzîn tiştê xwe li ela gop nêtin û danine cihekî ta sewarê di kirşî bên pavêjin ta kes cihê xwe pîs neketin û cihê sibehêk bête vêre Berê xwe nekete ku cihekî pîs e û cihekî xirab e.